Dem baş hevkarno dem baş temaşevanên Rûdawê em ji bajarê Tiflîsê li gel we ne em îro mêvanê dayika Hêrik in. Dayika Hêrik 84 salî dîrokeke zindî ye. Dayika Hêro tu bi xêr hatî bernameyê me. Ez ser çavê min re hatine, ez gele dîroka me tele wekî bêjim bê têkeve bîra me gelekî zanim. Ka destpêkê de ez dixwazim bizanibim ev ê vê dere rûniştine kî ne? Kî ne? Ev qineviyê min in, ev qîza min e, ew jî neviyê min e, qîza wan ka jî qîza opê min e. Ev qîz neviya min e, ev qîza min e, ew jî. Ev zilam kêlekê te rûniştiye. Ev kî ye? Eva Şêxê Şêxûbekir e, Şêxê me ye. Ez mirîdim, ew Şêxê Şêxûbekir e. Kêra rihê me ye. Dayê min got destpêkê de tu dîrokeke zindî ye gelek çîroke dizane. Lê ez dixwazim destpêkê de te çîroka xwe bêjî hûn çawa ji Romê ji Qersê gihîştine Gurcistanê. Em ça gihîştine kal bavê me gihîştî de ji Romê Qersê hatine Ermenistanê. Ermenistanê kalikê me pîrka min mane. Bavê min diyê min cahil bûne hatine Gurcistanê vira zewicîne vira mane. Lêsa ka bavê min apê wana diçûne gund. Alî kalik pîrkê min dikin pez dewarê wana hebû diçûn dihatin. Min got tu dîrokeke zindî ye, gelek mesele metelok û çîroke dizane. Vane tu ji ku hîn bûye, kî ji te re gotiye, çi? Zanîşa kalkê min, apê min, diya min, xwişka min tima dengbêj bûne. Tima me dîrok digot. Wekî şebeqê rûniştana kalkê min, diya min, xwişka min e mezin çiye ramê heta êvarê xilas nedikirin. Ew jî xûna min de heye dikişîne. Erê bêje te îro ji me re, ji temaşevanên Rûdawê re te çi bêjî? Tu çi dizanî ka hela çend hebe bêje filan tiştê dizanim ka. Ez zanim, ez ya Lerî Mecnûn zanim, Mem Zînê zanim, ya Gilaviyê zanim, ez ya Ker Kulik zanim, ez ya kê? Ya Şêxmend. Ya Şêxmend zanim. Be te îro kîjanê bêjî ji me re? Ez ê naka ya xwe ya gilaviyê bêjim. Gilaviyê bêjî, kerem kir. Gilavî mêrî bîye. Jin zarê wî hebûne. Jin zarê wî hebûne gilavî radibe diçe nêçîrê. Diçe nêçîrê dirêne du hev mar hevdu alyon e. Yek marekî çîlî qerqoş e yek jî yekî dinê ye. Ev mara qerqoş dike nake xwe vî xilas nake. Eva gilovî disekine, lê dirîne, dike nake çaresine. Divê ez ê şûrê xwe poçika ew ê dinê xim, belkî eva hanêka lê dûr dikeve. Eva çaxê lê dixe ya dinê dikeve, ya qerqoş dikeve. Eva xûn dibe poçikan, eva direvin diçin. Gilovî tê malê, tê malê Taba wî nayê, divê min dixwest eva xista wekî eva xilas bibe, divê min wî ket gelo sax e, miriye, birîndar e, çi ye, çawa bû. Eva qîza mîrê mera bûye, qîza mala Şêxmend bûye. Eva çaxê diçe bavê wê divîne birîndar e, poçika wê xistiye, birîndar e. Divê kê lê xistiye, divê gilaviyê lê xistiye. Radibe dibêje du mera, Divê herine mala wî, divê têkevine sola wî de lêxin heta şilka serî wî wekî derî. Bikujin werin. Eva her merçaxê diçin dirênin gilavî nava malê diçe tê taba wî nayê divê min çi serê xwe kir divê. Min dixwest eva lê dûr kete alî bikira min wî xwest qe nizam sax e ya mirî divêje jina xwe. Ema sa diçe tê. Eva se dikin lê naxin par re diçin. Paro diçine cem mîrê me re, cem bovê keç me, dibêje wele hal hewalê ho bê me nikaribiye lê xista. Wekî îsa ne divê eva qîza min xwe rê benîadem e, xwe rê meriya ye. Radibe kirasê mertê yê şêxmentê lê dişiqitîne, kirasê mîrê me re lê dişiqitîne, dibe keçik. Dide destê wan herd mero, divê bibe her re bide gilaviyê bira xwe re têke jin. Eva her tînin tên divêjine gilavî de divê gerekî tu xwe re têke divê jin. Divê no jina me heye, zorê me heye, divê ez ê çawa hildim divê. No eva radibe dihêlin diçin. Dihêlin diçin çaxê dibe havînê diçek bazirgan hebûye diçin gunda şehera zexîra zivistanê tînin tên. Eva çaxê diçe zexîra zivistanê bîne bê, ev qîza mîrê Meram cih hewiyê dimîne. Eva diçe, eva diçe qîza mîrê Meram nexweş dikeve. Nexweş dikeve hewî radibe tase jar didê de dikuje dibe çê çal dike. Çal dike çaxê mîrê me re çaxê şêx me ye ku tê gilavî. Divê kanê ye. Divê miriye me miriye çal kiriye. Divê çawa miriye. Radibe xwe dikute çi dike divê ez derê mexber vekim. Diçe derê mexber vedike gozî rebê min dike divê me ruh berde berde du giliya bira bije çi re miriye. Wî çaxê serê min qurban me Xwedê be ruh berda berdide ew qîza mîrê me re xeber de. Divê je gelo divê çi re te mirî çi Divê çelê vê havîn ê. Gilavî ez nexweş bûm ketime nivînê. Ser min tune bû xwişk birê helal qewlê zimekî xûnê. Wekî kêleka min rûştana destê xwe danîna ser derê kulê vê birînê. Hewiyê dabû min tase jare. Xerîb bûm xerîbtiya xwe dixware. Divê gilavî were destê min dad bike. Jina xwe nekuje, here jina xwe berde. Wî çaxî berdan tê dinê, gilavî êdî jina xwe nakuje, diçe berdide, derê mexber tê dadanê, esa xilas dibe. Sehet xweş, Xweda emrê dirêj bide te. Belê hevkar no temaşevanê nêje me got meta hêrik dîrokeke zindî ye û tûrikê wî tijî ye. Careke din dibe ku em ê careke din bi çîrokekê bi dîrokeke din li gel we bin.